İyi. Hangisinin? Cemal'in mi yoksa? Şey, Cemal. Ha. Sırada Darbeden bir gün önceydi. Ee, grip olmuştum. Grip bahane şeyiyle hastaneye başvurdum. Muayene olduktan, doktora muayene olduktan sonra e, beni hemşirenin yanına gönderdi. Yani iğne vurmam için. Bağırdığımda dalga geçti benimle hemşire hanım. Sonra ilacı bıraktıktan sonra zaten artık dayanamadım. Ayağımı çektim. Ayağımı çektim. İşten geçmişti artık ayağımı hissetmiyordum. Yani bir 30 saniye geçmedi aradan ayaklarımı hissetmedim. Artık ayaklarım gitti yani. İğneyi batırdı. İğneyi batırdığı gibi de zaten ayaklarıma kara sular indi. Sanki öyle baş parmağıma öyle bir ağrı girdi ki yani anlatamam. Saat akşam 21 buçukta stajyer hemşire kendisi bana iğne yaptı ve beni bu hale soktu. Ondan sonra bana bir 10 dakika 20 dakika beklememi rica etti. Neyse bekledim. Geçmedi. Ondan sonra doktora gittim. Doktorun yanına gittim. Gittikten sonra doktor hemen işin vahimiyetini anladığı için hemen uzman doktora başvurdu. Uzman doktor geldi baktı sinir damarına gelmiş dedi. Öyle yani ayaklarım gitti. Sabaha kadar bekledik. Neyse müşahede altında durduk. Ondan sonra zaten doktorlar falan ilaçlarımı falan aldıktan sonra ben dedim bu işin peşini bırakmayacağım. Avukat tuttum, savcılığa gittik, ifademi verdim. İstanbul'a gittim. Cerrahpaşa'da 1,5 ay kaldım. Orada yani İstanbul'a gitmemin sebebi yani fazlasıyla aşırı derecede bir ağrım vardı. 62 kilodan 49 kiloya düştüm. Artık siz düşünün. 23 gün uyumadım yani. İstanbul'da dediler %85 ayağın kaybı var. Hangi hastaneydi? Cerrahpaşa Tıp Fakültesi. Orada fizik tedavi bölümünde 1,5 ay yattım. Mahkeme süreci devam ediyor. Bu olaydan önce KPSS'ye hazırlanıyordum. Yani yaklaşık 6 ay, 7 ay gibi bir süreç vardı önümde. Derslerime çalışıyordum. Bu ayaklarım öyle olduktan sonra zaten artık dersleri de bıraktım. Çalışamadım artık. Şimdi hiçbir işle de uğraşamıyorum. Çağrı merkezi iletişim mezunuyum. Ayağın sağ tarafını hiç hissetmiyorum. Sadece dizimden öyle hareket uyguluyorum. 5 dakikadan fazla ayakta duramıyorum. Ya ayaklarımı uzatmam gerekiyor. Şimdi bu dünyada er geç hukuk içerisinde ben davamı sürdüreceğim. Ama öbür dünyada ben onların yakasını bırakmayacağım. Kendilerinden davacıyım. Yani şimdi hiçbir iş göremediğim için artık yani yarı bir insan gibi hissediyorum kendimi. Genç yaşta hayatımı kararttılar. Söyleyecek bir şey bulamıyorum. Lavê min çû xeşxanê li xeşxanê wî seqet kirin. Heta min vî lavka mezin kirî çi eziyetê wî çi çîkê ew Xwedê zane. Piştî wî seqet kirin pê ve em çû xeşxanê jî kesek ilgilenmişî me nebû. Vê olaya anî serê vî lavkê em dixwazin çîkê xwe bibînin cezayê xwe. Ji bo xatirêkî kesekî din war nekin. Ji bo xatirê ewqat girtî me wan dayî mehkemê me çi kirî em ser vêya ve nagerin. Û heta anî em dixwazin kî pirsyan çê bibe. Çi heqê wan li hebû li vî lawê me ev wî bi heyata wî çêrmiş kirin. Hayata wî çêrmiş kirin ka ev law ew ê çawa xwe îdare bike çawa xwe çî bike. Nema kar îşekî bike. Hikûmetê dewletê tişt nebekilmiş dikin. Yani wela zete hayata insana hewqa erzan e yani. İnsanekî ez jî 20 sala wî xwedî bikim bi. Bi kesatî, rezaletî, biçîkê û rab heyata wî bîrden soymiş bike. Anîden di wele saniyê de. Em em enda abê hikûmetê û tiştne çi îkar beklentiyan e. Yanî em vêya em çi îş dikin em ji qismê ê wele başbeqan, sağlık bakanî, cumhurbaşkanî gerek erek li vî lawkê xwedî derkeve. Ya bo wele lawkê me vê halmewta nav gund ketibû çû nexweş yanî me got halmewte ev ba pêş yanî. Law her textora la dewlet xesxanesî acîlê şev ra. Li wê dera derziyê tê lêxînin wî muayene dikin derziyê lêxînin. Derzî wexta çawa derziyê davênê lawik dibê qar dibê ay te mêşan dibê de de nazliyê xwe neke. Ê wexta gelek nazliyê xwe kirine. Veya dibê te min kuşt û lê xistê derman berra dayê. Wexta derman berra dayê û viya bêtir kir gazî. Û jinikê hema raşt hemşîrê raşt derziya xwe û guh nedayê. Hîç lê ferqlemiş nebû. Heta layê min qereşmiş kir bi carkê wenda kir. Welleh em dawîneciyê wê dawetciyê wê li vê dinyê li wê dinyê tev dem wina ya xayê ber ra nadin. Û wanê li wê dera jî wê riyê nobeta wan bû kesek ji me re nebû yardimcî û heya sibê layê me di binê xestê de ma kesî guh nedayê. Wê bavî çû gihaştê saet hefta de çû gihaştê nerî lawik berat teyî nikar rab ser xwe. Ewliya emrê layê min zaten va emrî wî 22 sal e. 22 sal emrî wî yanî mekteba xwe xelas kir benda etema xwe bû û awa carkê wenda kir hînî sinavî wî jî hebû û nema kayî têketa sinava. Bi çi halî me heyanî wî gihand vê wî yaşî tunebûnê bê xizanbûna me ne karçiyê me hebû ne gelira me hebû wele me em ketin vê eziyetê ka layê min wenda bûye ka heyata wî nema. Ez ê li vê dinyê li wê dinyayê dawetciyê wê bim. Yanî ev yek layê min bû sebeb werê kir û guh neda me. Yanî hema bigota zul dîlerim jî belkî dîsê jî em dev jê berda la îlahe îllallah Muhammed Resûlallah. Le guh neda me heta îro jî derneket meydanê ev jinik.